Kurdistan Fatimê me. Ez vê Newroza vê Newrozê li serokê xwe pîroz dikim û em serkeftinê ji serokê xwe dixwazin û azadiya serokê xwe û miletê xwe em dixwazin û em dixwazin ku serokê me jî ev sala bê di nav me de azad bû di nav me de wek ana em şaya a êvara Eyda Nîrozê a agirê Newrozê em bikin û ez vê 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 Newrozê ez li hepsiyê zindana pîroz dikim ez Ez levalê min ê di çepelê şer di pîroz dikim, ez malbatê şehîda pîroz ez hemî gelê Kurd, hemî gelê Rojava gişî mikewanatê me hema pîroz dikim û înşaallah serkeftinê û miletê ji xwe ekter şî ez pîroz dikim li hevalê me nî Qesedê. Hevalê me nî Qesedê pir teebînê û em bi xêra wan ana ka em vê şahiya xwe li dar dixînin. Ez vê Newrozê pîroz dikim li miletê gelê Kurd tevahî li Serok Apo li Qesadê û li YPG'ê û li her kesî ez pîroz dikim. Înşallah Newrozekî salekî xêr û xweşî înşallah ser miletê gelê Kurd hemî tevahî pîroz dikim û li hemî Li jinê wek dibê jinê aşîtiyê û azad ez li wan jî pîroz dikim. Hemed Ehmê Hevserokê Desteya Jîngehê li Kantona Cizîrê, Destpêkê de em ji xwe vê Newroza îsal destpêkê li şehîdan, Ew şehîdên ku bedelê xwe yê herî giran dane li ber vê şoreşê heta ku ev şoreş bi ser bikeve. A duyemî li dayik û bavê şehîdan em pîroz dikin. Li serokatî em pîroz dikin. Xwediyê banga dîrokî a aştiyê ji bo Rojhilata Navî û hemû cîhanê em pîroz dikin. Em îro ro em dibînin ew guhertinên di Sûrî di Rojhilata Navîn de çêbûne çiqasî giring in. Çûna hilweşandina rejîma Behsa faşîst û niha jî êdî Sûriyeke nû tê avakirin bi hemû pêkhatiyê xwe em wek Bakur Rojhilatê Sûrî em yekgirtî mane heta niha em li ber xwe didin şoreşa me berdewam e em şervanê xwe yî li qadê şer di çeperê şer di di bendava Tişrînê di em pîroz dikin li wan vê Newrozê û em wan bernadin jî hevalê me jî sibe tevlî Bendava Tişrînê dibin û Newroza xwe jî wê li wir li dar xin û niha jî li hemû qadan em banga hemû miletê xwe gelê xwe yê Kurd dikin ku derkevin qadan û yekîtiya Kurdî jî nêz e ne dûr e guhertinên dîrokî hene em îro roj roja Kurda ye û êdî me bi ser kevin em û hemû pêkhatiyê daxwaza azadiyê li gel wan e û em Newroza hemû gelê xwe carek din pîroz dikin. Em we gişa dawet dikin wê rojê hûn giş tevlî bibin. Em Newrozê li we gişa pîroz dikin. Înşaellah serkeftin a me ye û bi azadiya Rêber Apo Newroza bê Rêber Apo em ê bi hev re Newrozê pîroz bikin. Ez Newrozê li te pîroz dikim zinarîna min, te û hemû hevalê xwe. Ez Newroza we pîroz dikim, xwîna we bertelef nare. Em ê tola we hilînin, xwîna we li erdê namîne, sîlehê we li erdê namîne. Înşallah heya ku nuqte xwîn di canê me de be, em ê li ber xwe bidin. Wek dayikê şehîda, bavê şehîda, birayê şehîda, xwişkê şehîda em rûnanên heya ku em Kurdistanek azad û serbixwe em nebînin. Û spas ji bo we kişa û Newroz li we kişa pîroz be. Em li vê qadê giyana hevdu hemû heval bi rihekî, bi dilekî, bi yek helwestî em vê Newrozê pîroz dikin. Li gêrîlayê serê çiyê, li girtiya heps û zindanan, rêberê rêbera Rêber Apo, li malbatê şehîda, li wan şervanê ku melevaniyê dikin, Qesedê, YPG'ê, YPC'ê em dibêjin Newroza me yî 2025 wê Newrozekî gelekî xweş be, bi coş be. Gelek tiştên wek dibêje. Em li hêviyê ne xewn û xeyal bû ji me re ku em bibihîzin, em bibînin, em bigihînin wê wa tiştê ku me dixwestin. Înşaellah wê bê elankirin di Newroza 2025 wê bibe Newroza serkeftinê. Gavê gelekî bi lez û li pêş tên avêtin bi saya şervanê me Qesede, bi saya wa kesê ku xwe kirine mertalê zindî li bendava Tişrînê newbetê digirin, çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan, heta dikare bêje pêkhateyên Elewî jî di nav me de cihê xwe girtine, bahweriya hemû kesa, hemû mileta bi me hatiye û em dîtine wek hêzekî herî ku bahweriya wan a pê tê û me ji xwe re mînak dihesibînin. Em jî dibêjin em bi kêfxweş in bi vê kedê, bi vê kelecanê, bi va şervanê xwe yî ku bi dilê xwe yî mezin, bi sîlahê biçûk hemberek hember dijminkî hov Xwedê nenas ku kesî nas nake ferq û cudayî ne mezin ne biçûk li ba tune ye. Yanî tecawizê sînorê me dike. Binya tehtî hildiweşîne, tiştik nema û nekir û dinya û alem dibîne û hiqûqil însan dibîne wê ku dibêjin em mafên mirovan e, dewletê navnetewî alîkarê wîn in ji ber ku gava bixwazin karin wîna wek dibêjin di cihê wî de bisekinînin bi yek ştexaliyê tenê lê ama bûye heşî hizûra we wek kûçikê ku nema Zanibê wê bi kê bigirin û kê berde. Em jî dibêjin em bi israr in û em xwedî îrade ne û em xwedî hêz in û em xwedî qewet in û em ê bi ser kevin û serkeftin nêzîk e û Newroz pîroz be li hemû jinê cîhanê, hemû dayikê şehîda, li hemû şervana YPG, YPC, Qesedê. Hêvî Yazî Betal ji bajarê Qamişlo îro me li Kornîş de Eyda Nîrozê me agir vê xistiye miletê xwe pîroz dikin. Destpêkê li Serok Apo pîroz dikin û li gerîla û îro lê çepelê şer dem pîroz dikin û em li seta Tişrînê îro cê berxwedanê cê şehîdan pîroz dikin. Bira Erdogan û Baz zanibe qet hêza me naşkê. Heta nuqte xwî di canê me de hebe em ê bêtir ber xwe bidin. Ew her li me xe em bêtir dijdin. Îro roj li Kobanê xist bera qet nefikirin miletê Kobanê. Em bi we re ne heta nuqte xwî di canê me de hebe. Şehîd namirin, şehîd namirin. Îro roj wek Eyda Nîrozê mînakek ji Kurdan re. Heta nuqte xwî di canê me de be em terka vê agirî nakin û înşallah azadiya serokê be. Îro li bajarê Qamişê Hera Kornîş em şahiya Newrozê li dar dixin. Ez vê Newroza 2025 pêşî li mîmarê azadiyê ê aşîtiyê û dîmokratiyê Ez ji vir hetanî Îmralî Rêber Apo pîroz dikim. Ez li gerîlayê serê çiyê pîroz dikim. Li YPK, YPJ, Qesedê, li girtiyê me yî zindana. Ez li hemî miletê Kurd û miletê cîhanê jî pîroz dikim. Ez dibêjim Newroz wê ev Newroz serkeftina miletê bindest be û miletê Kurd be. Û ev ev Newroz înşallah em ê Rêber Apo azad bikin fîzîkî. Û em ê miletê Kurd azad bikin, miletê bindest gişî.